Bizewce kurê min. Ya bizewce. Bizewce bizewce. Ya bizewce. Belê tamam tamam. Wele wan got tamam. Ne ne. Zava, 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 la, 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 zava. Xala deqek deqek hûn çi dikin? Ha? Em dawetê digirin, daweta Mirad e. Ê ka bûk li ku ye hûn çi dawetê digirin? Hî. Ez ê niha ji xwe re bûkekî xweşik bibînim. Ê bûkê Belê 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 ji ber ku zêr pir biha ne nikarin bi bûk û zawa bikin. Mixabin di şûna vê yekê de fêkiya bi wan ve dikin. Wila wila kurê min ê wila qurban serê kurê xwe be. He ji metka wê pirteqal in lîmon ha lîmon. Aqila serê kurê xwe be jî. Ji bavî sêvekê xelatê. Ji xatiyay pîvazek. Aqila serê qîza te be jî. Giran e ha giran e daweta Mirad giran e. Giran e ha giran e daweta Mirad giran e. Belê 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 bi kêf û coşeke mezin daweta xwe dikin piştî demekê valahiyek çêdibe. Vê carê qonaxa duyemîn dest pê dike. Hemî kes bi hev re dibêjin ka hûn ê kengê zarok çêbikin? Hûn ê kengê zarok Hûn ê kengê zarok çêbikin? Kengê zarok Xwe zaroka çêkin li. Roj xwe zaroka çêkin wala ez dixwazim bibim pîrê. Wala ez jî dixwazim bibim mehtê. Ez dixwazim bibim xatî. Ez jî dixwazim bibim kalo. Wala ez jî dixwazim bibim met. Wala ji qusûrê nebezênin. Hinek dixwazin bibin pîrik, kalik, xaltîk, metik. Ez ji bo vêna em nikarin zarok maroka çêkin. Em nafikirin. Em difikirin. Em difikirin. Zarok çêke. Zarok çêke. Zarok çêke, zarok çêke. Zarok çêke. Tamam tamam em ê çêkin zarok. Ka neviyê te çêbû ka ka neviyek lazim e. Nay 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 her bakalım. Her bakalım. Ya çi qas xweşî xweşî Mete were ha. Babo. Ne babo? Belê malbatê bi têra dilê xwe zarokê xwe jî şa bû. Pişt re dîsa valahiyek çêbû. Nizanibû ça bikin, çi bikin, bi ku de biçin. Vê carê min ji nişkeva Kurê Hecî Şabedî hê ezeb e. Karabin em wî jî bizewicînin. Secem vê deynî ji stiyê xwe derxînin. Belê wek we dî komîsyona zewacê çûn vê carê mala kêf şewtînin. Derketin çûn. Piştî derketina wan dayik û bav û zarok tera serê xwe dimînin. Li hev dinihêrin, matmayî mane nizanin çawa qewimî ev tişt hewî çawa çêbûn, wisa li rûyê hev dinihêrin. Gelo pirs bê eybin navê te çi ye?